Demekê dirêj e çi kuştin, çi revandin, çi talankirina malên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî eva yanî herî dawiyê çi bûyî li Efrînê ku bûyereke yanî gelek nezelal bûye çawa çêbû ji ber çi çêbû mebest çi lê hene berdewam in metirsî giştî li ser jiyana welatiyên Kurd heye li navçan giştî. Em ê zêdetir li ser vê mijarê bi zêdetir ron beka Çawa bûye bûyer? Di nava stûdyoyê de birêz Zekeriya Huserî vekoler di gel me de ye. Birêz Zekeriya hîn gelek xêr hat. Nav xêr de bi sawî. Hîn bi xwe jî weke me zanî hîn li wê navçeyê bi xwe ne. Em behsa bûyerê bikîn her ji destpêkê çawa çêbûye. Çunkî bûyer yanê ne zelal bûye. Çima ew hatîne Kurd kuştîne welatiyên sivîl weke tê gotin qenasê hatîne kuştin. Bûyer eger temamî bê zelal kirin. Rêz Slav, bi rastî ew bûyer ne yekem e û ne dawî ye. Dizanî hew herêma ku lê rûdayî herêmek dikanî bêjî newçeyek sînorî ye bêjin. Navbera her du herêma ê ku bin destê bin desthilatiya Tirkiye û ew grûpên çekdar û her wiha li rojhilat jî gundê Soxanekê, rojhilatî gundê Kîmarê ku ew bûyer lê rûdayî ew jî bin destê Rêveberiya Xweser û Hesedê de ye. Ew gencê ku hatî kuştin bi rengekî hovane bi rastî jî ewa 14 salî temenê wî navê Hemwa herwa pîrmêrek temenê wî jî ew Ebdurehman ew jî temenê wî 70 salî ye. Ewa karê xwe dikin nav zeytûnê xwe cot dikin û yekê dijî ew ê pîremêr jî ew jî şivan e bi rastî. Sibeha zû derdora saet 10 tedî ew şan dike Ewa dibên ew gor gotinê ku pêwendî me bi xelkê wê re û xizmê wan re kirî apê hemû bi xwe ê ku hatî kuştin ew genca ino şandek hatiye ji gundê Soxanekê ê ku min desthilata rêveberiya Xoser de ye hatî gihîştiye Çiyayê Lêlûn jorî ciheke jêr dibên baregehek ê leşgerên ê opozîsyona Sûriyê li wê de dibên çiyayê xewnê Cebel el Ehlam. Çekdarên ser opozisyonê ser opozîsyonê ew ê teror bi rastî jî teror in ew jî. Hatine li wê de bombebaran kirine ew barageh û piştî wênê tewaw bûye xelas bûye disûrin wê vegerin biçin Soxanekê ew herêma ku bin destê Qesedê de wê çaxê leqayî ew hemû tên ew kurê ew gencê hanekî bi rastî digêne li gel wî qise jî dikin gor go hatî gotin piştî wênê wî dikojin bi babaran dikin yanê gulebaran dikin bi rengekî hovana bi rastî jî heyanî yanê ne yek û ne du ne deh gulebaran serê wî lingê wî her canê wî lê didin. Piştî wênê berê xwe didine ew pîremêr ew jî şivaneke li gel lawê wî li wê de ye. Gula ber didine wî jî ew jî tê kuştin û temam dikin ser de jî hîmekî mezin ser serê wî de li firê didin û dikujin lawê wî jî birîn dibe lingê xwe de lê lawê wî kane xwe rizgar bike bige nav gund û gazîn bike û bang bide. Bi rastî ev bûyer vî rengî hatiye. Awayê kuştinê wekî tu jê behstkî û ya hatiye veguhastin ji nava navçeyê xwe û gundê taybet bûyer lê çêbûyî awayekî hovane ye. Rastî. Şik tê danînin. Bes awayê gehiştina wan çawa bûye ji bo wê navçeyê çunke gehiştina her kesekî yan heta her hêzekê jî taybet li wan navçeyan sanehî nîne. Bi xwe ne her kesekî yanî Hîç kesek nikane bi hîç rengekî, bi hîç şêwayekî ku wan sînora derbas ke. Xelkê me ê ku di Çiyayê Lêlûn, li Şêrewa ê ku di kampên Şehba de hewl didin, nikuan yanî gelek ji wan dixwazin bi rêya qaçaxî vegerin bêne Efrînê, bi sûna Efrînê nikan. Ji ber ku ew sînor zor tund e bi rastî jî. Ca çawanî şandek Leşgerî ku karibe ji gundê Soxanekî yan herêma Şêrawa ê ku bin desthilata hêzên Qesedê yan Hesedê de ku bê bigê Cebel el Ehlam û piştre bisûre û wê tawanê pêk bîne bê ku kes pê bihese bê ku kes bizanibe kî ne bê ku sînor bizanibin ev kî ne bigirin bi rastî jî eva tiştekî ku nêrîna min pêlan kiriye tiştekî pêlan kiriye. Ew e baş e eger dikarin derbasî wan sinûra bin bo çi wan sinûra rizgar nakin. Temamen gotina te serî sedî rast e. Ev jî diyar dike tiştekî pêlan kiriye û navbera her du hêzin yan ez karim bêjim heger grûpên navberê her du aliyan îtîfaq hene, pêlan hene. Yani kîj alî kîj alî temam. Aliyê ew grûpên çekdar ê tundrew ê got bin desthilata bin bin desthilata Tirkiye û çavdêriya Tirkiye û bi îşrafa Tirkiye ne. Her wiha hinek grûpên ê got bi navê Hesede ê got di Şêrewa di kampên Şehba de li wê de henî li gel rejîma. Beşar Esed li wê de henî. Ew pêlan ku armanca wê bi rastî jî berdewamiya kuştin, revandin, talankirin, qîrkirin, qirkirin, guhartina demografî ê xelkê me yî mayî li çil herêma Hindur û Efrînê bi xwe jî û yan jî herêmên Şehba ê ku di kampa de ku koçber bibin biçin li wê de nemîne ji ber ku derfet nemîne paşerojê ku vegerin Efrînê. Yanî mebesta te li vêrê ew e temamî demografiya navçeyê biguherîn. Ew Kurdên wê derê jî mayîn ji ber tirsê û ji ber kuştinê ew jî êdî koçber bibin. Temamen ê li hundir û Efrînê bi xwe jî koçber bibin, derkevin ji Efrînê û ê ku li Şehba jî dimînin ew jî koçber bibin, ew jî biçin Helebê, biçin devere, biçin şerqî rojhilatî Ferat û bi telî ew herêm vale be ku paşerojê nikaribin. Hege çareseriyek siyasî çêbû ku kes tune be, derfet nebe ku vegerin bi sûrên hundir û çiyayê Kurmênc Efrînê. Em behsê duriyatiya siyasetê bikin. Bû nimûne li aliyekî tê behskirin li Rojavayê Kurdistanê renge em gehiştibîne pêngava sêyemîn jî ya danûstandinên Kurdî Kurdî di nêvbeyna aliyên siyasî yên Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê mebesta min. Li aliyên din jî ev kirdare hene. Belê. Başa kîşkiş wana dê bi ser keve yanî kîşkiş wana siyaseta rast e kîşkiş wana siyaseta duriyatiyê ye. Bi xwedê tiştê ku li Efrînê rû dide cudayî tiştê ku li herêma Rojhilatî Ferê rû dide ye. Me berê jî gotiye wek yek hest dike xelkê me ya Efrînê, Kurdê me ya Efrînê, çiyayê Kurmênc hest dikirin ino weke ku Heseda yan jî tevgera Kurdî a siyasî a ku li herêma Efrînê ne weke ku a Rojhilatî Ferêt e. Em bêjin Rojavayî Ferêt, Efrîn û ew dever derdora wê jî tedî girêdanek xurt li gel rejîm heye hêzên Hesedê û pêlan li gel hevdu îş dikin, li gel hevdu kar dikin, li gel hevdu ser şer dikin, her tişt li gel rejîma Sûriye. Berevajî wê li şerqî Ferat, rojhilatî Ferat ekşî berevajî wê ye. Dijayetiyek heye, tundbûnek heye. Yani heta mebesta min li vê karîgeriya wan dê li ser hev hebe bû nimûne hîviyek dê hebe danûstandinên Kurdî Kurdî berdewam bin yan jî dê Nezûk Xwedê ez bawerim wê ti karîgerî ser çênebe danûstandinê Kurdî Kurdî ji ber ku danûstandinê Kurdî Kurdî ne girêdayê bi herêma Efrînê bi xwe jî girêdayê biryarek jor ji hinek berpirsên gewre belkî dervey Sûriyê be jî ez nazanim dervey Rojavayê Kurdistanê be jî ez nazanim lê tiştê ku ez tekez dikim jî ku ti carî heya ku hegem vegerin berî çar sala jî û pênc sala jî ew giringiya nedidane Hîç nedidane her du layan jî nedidane rojavayî ferê. Madem da em zêtir ser rewşa Efrînê birawestîn. Belê. Taybet ya çêd bel Efrînê bêdengiyeke temam heye. Bu çev bêdengî heye me bes ser vê bêdengiyê çi eger wisa be rewşa Efrînê demê nêzîk de digehte kî ve. Ne ev jî tekez dike carekî dijî dubare dike eno Efrîn ne di pêlana guftûgoyên Kurdî Kurdî de ne di pêlana tevgera siyasî Kurdî Sûriyê de Rojava de ye ne di pêlana her du hêzên heyî de ye roja îro Efrîn radestî Tirkiyê bû bi peymanekê peymanek giş razî bûn rejîma Tirkiyê û rejîma Sûriyê û herweha Êran û Rûsya û Amerîka razî bûn Tevgera me yî siyasî Kurdî leyanî xwe hemî jî mebesta wan gotinê wan herî ino em ev radestkirina Efrînê li gel Tirkiye û ew grûpên radîkal ê cîhadî ino biryarek Rûsî Emrîkî bû em nitwanîn em nikarin pêşgiriyê yan bergiriyê bikin em nikarin rizgar jî bikin te baş em kes jî bêjîn Efrîn ya bê xudan e. Heste bê xudan e bi rastî ile ji xelkê wê û welatparêzê wê û ew bergiriya ku bi rastî jî dîrokî mêjûyî ê ku xelkê wê ê ku li ser xaka Efrînê roja îro mayî ku ew bûye hêviya ku paşerojê ku Efrîn dîsa bimîne a Kurda û bimîne beşekî ji Kurdistanê xaka Kurdistanê bi rastî jî. Bes pak karînên xelkî jî gelek kêm in. Sinûrdarkirî ne ji bo parastina axa xwe, ji bo parastina keltûr, ji bo parastina ziman û demografiyê. Yên xwe jî xelkê navçeyê ne. Banga we ji bo her du aliyan çi ye? Yên kurdî kurdî bi taybetî ji bo çavek li ser Efrînê hebe. Belê. Banga me sereke hege bi rastî jî di pêlana tevgera siyasî kurdî hemû leyenên xwe Efrîn giring e. Her wiha taban giring e ji ber ku ji nexşa Esıl da giring e. Eywa. Nexşa Kurdistanê a giştî de giring e. Heger giring be û heger me re tekez kin ino Efrîn beşekî giring e ji tevgera we, divê yekem gav ê ku were ser berî ku em bangê xwe bigihîn navdewletî û Emerîka û Rûsya û Tirkiye û wan grûpên opozîsyonê ê tundrew, divê em bi xwe her du layen. Em nûnertiya xelkê Efrînê di komît û ofîs û dezgehên xwe de em em zêhet bikin. Heta vê rojê ne pêwendiyên derve, ne opsisyona Sûriyê şanda ene kesê opsisyona Sûriyê de, ne komîtê di hundirû de, ne ofîsa yasayî de, ne hîç serokatiya ene kesê de li her de yek nûnerê Efrîn û Çiyayê Kurmênc di hîç ofîsekê de niye. Heger biryara we rast e û heger Efrîn giring e û got ji xelkê Efrînê bawer bikin dîsa baweriya xwe bidine we û ez bi hêvî me baweriya xwe bidine we ji ber ku felen ez dixwazim bawerî dîsa vegere weke berê divê win çalaktiyê çaksaziyekê di hundir û xwe de bikin û ji xelkê Efrînê ê ku ragir ser xaka xwe bêjin win jî beşekî giring in ji tevgera me û wa win jî pişka we di hemî ofîs û hemî Hêviya me jî serokatiyê de heye. geliya we ye û banga we bigehte cihê biryarê. Çunke ji her du aliya ve bi taybetî jî divê çavek li ser Efrînê hebe çareserkirina rewşê. Erker ser milê her du aliya berêz Zekeriya Huserî ve Koler hîn nava stûdyo de diyal me de bûn vê saetê. Zor spas bû. Spas bû.